Piştî guhertinên bilez yên ku li Sûriyê çêbûyî, firoşkarên herêma Dêrikê ji sedema ketina nirxê pereyên Sûrî beramberî nirxê dolar ku her yek dolar gihiştiye 28,000 lêreyan û heta wekî niha jî ne zelal e, êdî firoşgehên xwe digirin. Û ji ber ku bihayê pêdiviyên jiyankirinê bilind dibe, rûniştvan matmayî dimînin ku wê rewşa aborî ya li deverê di rojên pêş de wê çawa be. Ma çi bêjin, meîşet zehmet bûye, feqîrî zehmet bûye, koçer hene, koçber hene, dolar jixwe dolar firiye, yanî îro sêr bê mehela te dibînî hemû hemû girtî teqrîben mehela sûk hemû girtî ne. Di heman demê de ku rewşa aborî aloz dibe, hatina derbederên Efrînî bo herêmê zêde dibe ku ew bi xwe jî di rewşên zehmettir re derbas dibin. Hewcedariya wan bi alîkariyek mirovahî lezgîn heye. Fedya Rizgar ku beriya heft salan ji Efrînê derbeder bûbû, niha du malbatên nû yên ji Şehbayê derbeder bûne li mala xwe dihewîne. Fedya li tenûra Efrîn bi zarokên xwe re kar dike û êşên wê bi bihabûna kel û melan û zehmetiyên peydakirina pêdiviyên jiyankirinê dijwartir dibe. Na xelet çêbî. Mehel hemû hatin girtin. Însan li xwe heyrî ki çi bike çi neke. Xwarin vexwarin milet nefsê xwe mirî ye. Em kê ka fehm bikin em miletê kê ça be yanê. Em dixwazin me vegerin malê xwe, cê arê xwe, Efrînê xwe, taybet Efrînê xwe. Ne em li vir nabihêşin. Malê me, milkê me talan bî bî hez dikeve heşt sala. Ne bes ji wê dinê re. Çend firoşkar ku dergehên firoşgehên xwe heta niha negirtine dibînin ku girtina firoşgehan rewşê aloztir dike û daxwaz dikin ku welatiyên deverê û firoşkar bi hev re alîkar bin da ku vê rewşê derbas bikin heta ku nirxê dolar zelal bibe. Mesela me hela negirin. Mesela niho siman hemiya girtine, cîranê me hemiya girtine siman. Niho mesela tiştê ji min lazim be, ez nikare bikirim mesela, ez ji kî de bikirime mesela. Hemû kêne heje du dolar. Te dolar aniye ser çava, te dolar aniye dolara xwe bavê ser. Ev ji xwe dire heye. Niho lajî hene, alem heye. Ha niha mesela zibonê Helebî hatin cem min. Hêjayî balkişandinê ye ku roja Yekşemê heştê meha duwazdehan rejîma Esed hilweşiya û çekdar derbasî paytexta Sûriyê bûne û bi vê yekê jî saziyên dewletê yên fermî bi taybet yên aborî û xizmetguzarî rawestiyan. Ji loma ne aramiyek aborî niha li deverê çêbûye û rûniştvan bi hêvî ne ku di zûtirîn dem de aramî li deverê wan vegere. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkê Legê.